Li Bakurê Kurdistanê karvedanên serdana dîrokî ya Papaya Watîkanê bû Herêma Kurdistanê berdewam dikin. Li gorî raya giştî ya Kurdên Bakur, bi serdana Papa di cîhanê de ji bo Kurdan peyamên erênî hatin dayîn. Nivîskar û lêkolîner Ömer Özben got, hin aliyên li Tirkiyeyê ji serdana Papa aciz bûn û naxwazin Kurd di qada navdewletî de xwedîrol û bandor bin, lê dixwazin serdana dîrokî di bin siya nîqaşên li ser pola ku nexşeya Kurdistanê li ser bû bihêlin. Pêşwazîkirina Papaya ku li Herêma Kurdistanê pêk hat, di hemî dinyayê de ji bo milletê Kurd pengavekî pozîtîv aferand. Ez bawerim devletên cîran ji vî pêşwazîkirinê aciz bûn. O tiştê din dikin hincet, dikin sebeb. Wek li ser pûlekî, li ser xerîteyekî dixwazin pêlekî şovenîstiyê li dar bixînin. Medya PKK û medya Tirk li ser yek bandekî dijatiya Barzanî û ala Kurdistanê diketim. Serok Mesud Barzanî bi got baweriya min dixwaze her çat perçe da pirsgirêka Kurd bi şêweyekî bi metodekî aşîtî bête çareserkirin. Di serdana Papa Fransîs bû Hewlêrê de polên ku ji aliyê Wezareta Veguhestin û Gihandinê ya Herêma Kurdistanê ve hatibûn amadekirin jî hatin pêşandan û li ser polekê nexşeya Kurdistana mezin û wêneyê Papa jî hebû. Rayadarên Tirkiyeyê û hin partî û fraksyonan jî dertek li dijî nîşandana pol û nexşeyê da. Cihgirê Seroka Koma Partiya Demokratîk a gelan HDP li Parlamentoya Tirkiyeyê Meral Danış Beştar jî di civîneke çapemeniyê de li ser pirsekê got, ya baş ew e ku hûn vê pirsê ji Barzanî bipirsin, ji me nepirsin. Yani buna dair bu haritayı dediğim gibi ev bersiva Beştaş rastî bertekan hat. Parêzer û şîrûvekarê siyasî Sıtkı Zilan got, divê bi taybetî Kurd, Serok Barzanî û rêveberiya Herêma Kurdistanê biparêzin û lê xwedî derkevin. Lewra di çareserkirina pirsgirêka Kurd de xwedîrol û bandorin. Meral Hanım çima ev ya bû, fakat em naparêzin ew axiftina wî gor me xelet e. Alî ki xelet e. Karin her Kurd karı hatta her meruvê adil karı meselê Kurdistan da du kelime bêje. Bêje ew axa Kurdistanê û meselek siyasî ye, dîrokî ye. Ew qas. Mesele Herêmê Kurdistanê yani Kurdistana azad malbata Barzanî şexsen Mesud Barzanî ana hikûmeta anî rola wan pir giring e. Yani ew ki gor hiqûqa nav netewî gor Qanûya Esasî Iraqê statûyê wî hatine qebûl kirin. Alî Ewropayê hem milletê yekbûyîn hem dewletê mezin giş nas dikin meşruiyeta wî yani em giş gerek biparêzin, hürmet zî bikin. Rewşenbîrên Kurd dibêjin bi serdana Papa jî giringiya Herêma Kurdistan û serkirdetiya wê carekê hat dîtin û serkirdetiya Kurdistanê dixwaze ku pirsgirêka Kurd bi şêwazeke aştiyane were çareserkirin. Rewşenbîr tînin ziman ku divê Kurd jî li hemberî helwestên li dijî Herêma Kurdistan û serkirdetiya Kurdan xwedî helwest bin. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbekir.